revayê Ah tu bêhna vê gulayê Zê sozê nare revayê Ah tu êvîna di dila Ka rengê xwe bide gula Xevînê ji bi eşqê Taliya derda bi kula Ka were carekê bibînim Dilê xwe eşqê kewînim Çi bikim ez ticarînim Yeka wek te ez nabînim Ka bikene bi dilê min ronî bike di şevê min bi şevê were xewê min Tu strana serê min. Dema we xweş be guhdarvanên Radyoya Dengê Gel. Ji bernama Aheng em carek din we silav dikin, bi xêrhatina guhdarvanên me dikin. Îro wekî we bihîst mêvana me yê îro mêvanekî pir hêja û delal, stranbêjeke nû çend salên dawiyê dest bi hunermendiyê kir û stranên ku gotin giş cihê xwe girtin di nav gel de wekî strana ka were me got em îro bi wî stranê dest pê bikin. Niha berî ku em mêvana xwe xêrhatina wê bikin ewilî li ser navê hevalên xwe ez dîsa dixwazim we dîsa silav bikim. Li ser gîtar û tomar, mix, Mazlûm Rewşen û li ser perkusyonê Murat Bakrak, Murat Erkendî we silav dikin. Mêvana me îro hunermenda hêja, hunermenda ji Cizîra Botan Binevş Cizîrî. Tu bi xêr hatî Binevş. Sax bê, silav û rêz. Sax bê. Tu çawa yî baş î? Rewşa te çawa ye? Baş e, tu bûrê. Dimeşe. Dimeşe. Ere, em dijin dibûrê. Gelek baş. Me bi vî stranê dest pê kir. Stran gelek hat hezkirin ji aliyê guhdarvanan. Yani me jî ji vê stranê hez kir. Dînamîk, enerjiya stranê gelek baş e. Tu dixwazî derheqa vê stranê de tiştekî bêjî? Ere ez dixwazim bêjim. Kê nivîsandiye? Mamosta Mûdî Strançek vê kilama nivîstiye. Ez silav û rêzê xwe jê jê re dişênim. Em jî ji dişênin. Keda wî gelek ser me heye. Stûdyoyê bigire, nivîsandin bigire. Gelek ba min jî sekinî ji Mêrdînê tê. Ser vê stranê ka were melodiyê wî pir xweş e. Dimînê serê Mûrûde me jî Mûrûde. Hem behsê aşqa evînê jî dike û piçikê hereketlî ye jî. Ev e mamosta. Ana gelek baş e. Aranjeyê kî çêkir aranjeya vê stranê? Mesut Yücel. Mesut ew jî li Mêrdînê ne ne? Erê. Mêrdînê. Gelek xweş çêkirine atmosferekî wisa pozîtîf enerjî tê de heye. Saeta wan xweş saeta te jî xweş. Spas dikim mamosta tu herê bî. Niha Em wisa bêjin Binevş Cizîrî kî ye? Em te nas dikin lê tu ji bo guhdarvanê me xwe bidî naskirin em ê kêfxweş bibin. Spas dikim. Gelek spas. Ez Binevş Cizîrî berê her tiştê silav û rêzê xwe her çar parçeyên Kurdistanê dişînim mamosta. Û heps û zindana radişînim û Cizîra Botan radişînim. Ji xwe te got hefs û zindan silavê xwe te şand. Piranî ev stranên me radyo hevalên me girtiyên azadî tema guhdar dikin. Ew jî te silavê xwe şand ciyekî rast re. Çimkî piranî ew guhdar dikin bernama radyo. Em jî bi dengê te îro em ê xwe bigînin wan. Spas dikim. Ev ê li Kurdistanê, li gundan an jî li çiyan dimînin şervanên azadiyê re. Hefs û zindana re em ê îro dengê xwe bigihînin wan. Rast e. Ê niha em strana duyemîn em kîjan stranê çêkin? Em ê baz û kevok bêjin. Tamam ew kî nivîsandiye gotin Mamosta Seyda Pêrînçek. Ha ê Seyda ye. Erê rast e. Tamam saeta wî xweş. Kilama yekemîn min pê baz û kevok min dest pê kir. Belê we duet çêkir. Me duet çêkir. Ev sê sal e ji ez profesyonel Ketme tê de hê nû me. Te pir zû ketî lê Ez pir zû ketim. baş ketî nav kar. Spas dikim. Yani normal em ê neyse werin ser vê mijarê. Eh. Niha jî baz û kevok. Em ê baz û kevok dest pê bikin. Heta mirinê Dilê min yeke nabe yekesî dinê Ez kalbîm tu jî pîr bî lê cihkê dinê Mifta qifla dil tu yî li dinya dinê Xwîna canên sar nebû dilê sêwî aş nebû Miradên bû te nebû Ax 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 Xewna keve van çavay Roja me neçû ava Bi mirinê ez dikim lava Xwîna canên sar nebû Dilê sêwî aş nebû Miradêm û te nebû Ax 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 Xewna keve van çavay Roja me neçû ava Bi mirinê ez dikim lava. Bextê min û te reş e, siûd xerab e. Felek bê merxayê ket, çare lê nabe. Bîrî nabaz û kevok di çar sar nabe. Ên ku bûn sebebê me, tofan lê rabe. Xwîna canên sar nebû, dilê sêwî aş nebû, miradên bû te nebû. Ax ax ax, xewna keve van çavay, roja me neçû ava, bi mirinê ez dikim lava. Xwîna canên sar nebû, dilê sêwî aş nebû, miradên bû te nebû. Ax ax ax, xewna keve van çavay, roja me neçû ava, bi mirinê ez dikim lava. Her hebî, her hebî. Saeta Seyda Perinçek hunermendê hêja jî sax be, keda wî sax be. Rastî jî stranên xweş çêdike. Rast e. Gotin muzîk ji aîdê wî ye ne? Erê, erê ya mamosta. Belê, ji ku derket bi hev re we duet çêkir? Fikrê kî bû, fikrê te bû, fikrê wî bi hev re bû? Fikrê me hev re bû. Belê. Ez çûm cem mamosta Seyda Perinçek. Me xwe da naskirin. Mamosta got ez ê destekê bidim te, em ê hevdû re duetkê bikin, ez spasiya xwe dikim. Me me ji xwe re kilama jê girt, ka me vê bêjin ana me vê bêjin, pênc kilam gotin. Min bazûkevok jê girt, min got ket dilê min de me vê bêjin. Saet awî xweş. Seyda di vî alî de rastî jî pir mirovekî hunermendekî ew ke. Yanî çawa bêjin alîkarî dike. Rast e. Pir ji dil dike. Keda wî gelek heye. Keda wî gelek heye. Kedkarek e û alîkarî ji dil dike ne wisa em bêjin di rêzê de ye. Mamosta dil fireh e. Ne. Ji bo me hemîşka ne tenê ji me re yanî yek û yek dil fireh e. Em jî jê hez dikin saeta wî keda wî baş. Saeta wî xweş. Spas. Binefşe niha tu li ku hatî dunê? Kurmanciya te gelek xweş e. Tu li vir mezin bûyî ne? Erê ez Almanya mezin bûma. Tu karibî hinekî behsa xwe bikî? Mamoste ez sala 88an de Cizîra Botan hatime dinê. Belê. Ji ber hin sedama malbata min sala 88an meha deha teqrîben em hatin em koçberê Almanya bûn û ez Almanya mezin me sû şeş sala ez Almanya me. Maşallah. Lê dema însan guhdar dike tu dibêjî qey li Kurdistanê ji Kurdistanê niha hatiye. Na na nêzîkaya te, axaftina te. Spas dikim. Keda bavê min e. Ne. Ne dihilişta malê Almanyê. Bavê te jî hunermend e. Dikarî wênekî behsa dayika xwe bikî em not û not û şeşa de bawer dikim me hevdu nas kiribû. Wê rojê te ji min re got qet nehat bîra min da ku min sûretê bavê te dît hat bîra min. Em bûne mêvanê we. Em bûne mêvanê we. Ez pir kêfxweş bûm. Rastî jî hestên xweş bû di wê demê de. Gelek jî. Salên notî wisa hevaltî xweş bû. Yani her bi her awayî xweş bû. Ez pir kêfxweş bûm. Dayika te jî stran bêje? Erê beriya niha 20 salan, 25 sala diya min jî gelek ser sehnê bû. Babê min kilama dinivîsta û diya min dixwînd. Û ez piçûk bûm, min gelek mikrofona diya xwe ji destê wê de min derêxistiya, min fîstana wê girtiye û hê piçûk de ketiye dilê min de, erê rast e. Bavê te? Bavê min, bavê min dengê wî gelek xweş e mamosta. Ê tabî. Erê. Behsa wî jî bike. Bavê min keda wî gelek hunerê de heye. Ez ser tambûra Pişta bavê xwe min. Yani bavê min gelek destek mezin, heriya mezin bavê min. Elaqadarê hunerê gelek heye bavê min. Belê. Û min jî jê girt. Na diyar e diyar e. Hem ji aliyê dayikê hem jî ji aliyê bav te girtiye û tu ji axa Cizîra Botan tê. Erê rast e mamosta. Ew jî ciyê hunerê ye ji xwe. Ez ji xwe ji huner ez malbateke hunermendê tê me mamosta. Ne. Erê. Xalê bavê min Aliye Mistefa û mamosta Esker Cizîrî dibe Kurxalê bavê min. Aha. Gelek baş e îşte min got malbata stranbêja hunermend e. Em ê hên behsa jiyana te bikin, em ê behsa jiyana te yê vir bikin. Lê em niha ji bo guhdarvanê me stranekî din. Em ê bêjin. An jî em wisa bikin. Dar hejîra kê. Em ê bêjin. Tu wî stranê zanî ne? Zanim. Eh tamam. Em wî stranê. Ez ê yekemîn ez ê bêjim. Belê. Ez hêvî dikim em îro xweş bikin. Cara yekemîn e tu Cara yekemîn e. Ê tamam. Ez ser sahnê dibêjim. Belê. Lê yekemîn e me hevdu re bêjin. Ê tamam îro guhdarvanê me ji bira te yekem car guhdar bikin. Dar hêjîro. Hêjîra çiyayê Lê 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 de la la çiyayê Dar hêjîro Xem revînokê Nav gul û giyayê Lê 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 Nav gul û giyayê Dar hêjîrokê Xem revînokê. Saet xweş. Zû de Spas ye. dikim. Rastî jî min vî stranê ew qas yek xweş bêje min nedîtibû. Spas Saeta dikim. te Herebî. hezar car xweş. Spas. Yanî ji Cizîrê jî wisa derdikeve. Rast e. Ne? Saet xweş. Niha me min dixwest pirsekî bikim Kerem ke. destpêkê de. Cara yekemîn te bi kîjan stran stran te ew kir? Te Bazû kevok. Na na te kîjan stranê te bi xwe got? Ne wisa bi awayekî profesyonel. Min kengê dest pê kiriya. Na na dema tu berî ku profesyonel qeydê stûdyo çêkî te kîjan stran ewilî got? Ez xerîb im. Kîjan ez Ez xerîb im? xerîb im. Ji te dûr im. Ha strana Farqîn Azad. Erê. Ha, tamam. Min ji wê girtibî. Belê belê belê. Gelek min ji hez dikir. Belê. Û ez 14 salî ve min stran digot. Lê hingê min firax dişoştin. Li malê ji xwe Ez ji digot. malê cem bavê xwe lê profesyonel ev sê sal e. Gelek baş e. Pir nûyî û serkeftinekî gelek Spas baş. dikim. Û yanî strana tu pir rast dixwînî yanî herî muhîm ji ew e. Du sal, pênc sal, deh sal qet muhîm nine. Rast e. Strana gelek xweş dixwînî, saeta te xweş, Spas rêya te dikim. vekirî be. Here Bi rêya spas dikim. bernameyê em bêjin. Kemasiyê me her hebin ez nîka 100. sê sala ez tê de me. 100. Carna ez hingê xelet dixwînim bavê min rast dike. E, tabii. Dibêje ne tu wele xelet dibêjî divê tu rast bixwînî. Ew gelek baş e. Erê. Pir kes şansê wan ê wisa tune ne. Yan niha em min ji bona çi pirsît zanê? Niha kesên nû dest pê kirine yani wisa dest pê dikin. Stranekî çê dikin, tu dibînî stranekî hat girtin. Yani ne bingehekî heye, ne tiştekî heye. Piştî wî stranê, stran tê girtin gelek baş e. Lê piştî wî stranê berdewam nayê. Were jî Ewk tune. Yani bê ked, ked tune, heta na kedekî wisa baş nedane vî ewkê hunerê. Yani ê te ji malbate tê, şansê te ew e. Ji herêmê tê, malbatekî wisa gîş hunermend. Rast e. Duya lî de şansê te heye. Erê rast e. Peki em ewk bikin, me behsa Xerîbim kiribû. Erê. Em ji vir silav bişînin Farqîn Azad jî rastî stranekî gelek xweş çêkiriye. Silav û rêzê xwe jî ji re dişînim. Te ji re got ez stranê te dixwînim. Min got tê ez dixwazim ez ne xwe bixwazim ez ji kê bixwazim mamosta ji min re got navê ya nivîsî Seyda bû. Navê dîtir min ji bîrê kir. Mamoste Seyda emrê Xwedê kiriye. Seydayê Nenas. Rast e. Gelek strana çêkiribû Seydayê Nenas. Rast e. Min jî xwe guhand wa wê iznê dan min. Piştî çend sala jî me soft duetik me xwend. Min nehişt dilê xwe de. Saet xweş. Spas dikim. Em niha ew çax xerîbim ez xerîbim ne em bixwînin. Çend mal e te çend mal hazir kiriye? Çend mal, çend qita? Sê qita min dikarin bixwînin. Ê tamam. Du qita min bixwînin. Sê qita bixwînin, sê qita. Stranê em ew nekin. Kêm nekin, ne? Tamam. Ê tamam. Silavê xwe em dîsa ji Farqîn Azad re dişînin. Saeta wî xweş. Ji te dûr im lê van çola Dinya lê min bûye zindan Ji te dûr im lê van çola Dinya lê min bûye zindan Xerîbim ez xerîbim Xerîbim ez xerîbim Bimrim ez te nebînim yar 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 Xerîbim ez. Sala min. Xerîbim ez xerîbim, xerîbim ez xerîbim, bimrim ez te nebînim yar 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 yar. Xerîbim ez evdalim, xerîbim ez bêhalim, ji kezebê dinalim yar. Xerîbim ez xerîbim, xerîbim ez xerîbim, bimrim ez te nebînim yar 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 yar. Xerîbim ez evdalim, xerîbim ez bêhalim, ji kezebê dinalim yar. Dayê bi te sêwî me, wek tayren başê kesî me. Dayê bi te wesîwî me, wek tayren başê kesî me. Xerîbim ez xerîbim, xerîbim ez xerîbim, bimrim ez te nebînim yar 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 yar. Xerîbim ez evdalim, xerîbim ez bêhalim, ji kezebê dinalim yar. Xerîbim ez xerîbim, xerîbim ez xerîbim, bimrim ez te nebînim yar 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 yar. Xerîbim ez evdalim, xerîbim ez bêhalim, ji kezebê dinalim yar. Saet xweş. Spas. Ez ji te re bêjim ev stran jî gelek gelek xweş çêbû. Tu gelek xweş dixwînî. Spas dikim. Ne mazlum? Rastî jî. Na na rast e binek wisa hereketa neke ji me re. Rastî jî gelek xweş te xwend. Yanî şîrove pir muhîm e di stranekî de. Ya dema cover çêdikî ya te ji stranbêjê xwendiye tu gelek xweş bixwînî yan jî qet nexwînî. Rast e. Ez hîs dikim mamosta. Na gelek gelek baş e. Ama di dueta we de te bi Halit Bilgiç re xwendiye ne? Rast e. Silav û rêzê xwe jî ji re dişînim. Aynen em silavê xwe ji Halit Bilgiç re dişînin. Saeta wî jî xweş. Spas. Ev stran ji ku derket hûn bixwînin? Te xwest an Halil Bilgiç xwest? Welê meselekek dirêj e mamosta ji te re bêjim. Dirêj be bêje Dirêj bî. Min carekê xwend stûdyo mamosta me klîba wî jî kişand. Wê dir ez çûm Îzmîrê. Min nîşa mamosta Halît Bilginç kir, min got wisa min xwendiye. Got zêde te tîz xwendiye, ne xweş çêbûye. Min jî hêdî neket dilê min de. Got were me hevdû re bixwînin. Û me carek dî em çûn stûdyo, me klîba xwe ji hevdû re kişand, me soft xwend ya. Evet, te got pir dirêj e, min got niha Na, min kêm kir, min kêm kir. Mamosta ev ez xerîb im du sala ma sekinî yanî me xelas kir min par nekir piştî du sala min derêxist. Çima? Yani wisa we da sekinandin an wisa? Nizanim. Sedem tune ye. Sedem tune ye. Wele min da sekinandin. Êna gelek baş e. Yani di huner de tiştekî wisa ne mecbûr e herkes bi xwe strana çêke. Rast e. Mesela tu stranekî hîs bikî tu bêjî ev stran ez dixwazim bixwînim. Lê gerek tu ji xwediyê wî baştir bixwînî an jî şiroveyekî bikî bikî ki tu bixwînî. An jî dibêjin ya hema wisa Kes nikare wek mamosta Farxîn jî bixwînê. Na, na ew tiştek ne tu dengê jinî ew jî mêr e. Yani Rast e xeberê te. Cudabûn di nav nav de heye û şîrove tiştek din e. Rast e. Te şîroveyekî gelek baş tu dixwînî ji ber wî jî saeta te xweş me got. Spas dikim. Rehmetî mamoste Aram di van ewka de çi digot dizanî me digot saet xweş ew jî digot saeta te jî şeş. Em jî bêjin saeta te xweş şeş. Ê niha plan û projeyên te çi ne ji bo pêşerojê tu dixwazî çi bikî? Erê hene mamosta. Niha şeş stranê me hene hê me nexwendiye. Em ê belkî mehêk dî em ê dest pê bikin. Ez naxwazim ecele jî bikim mamosta. Piştî ka were me di stran derixistin û niha hêdî hêdî em dixwazin ez ê dest pê bikim. Dilê min de jî heye mamosta ku ez Cizîra Botan ez dixwazim konserkê bidim. Ez ser disekinim. Ez hêvî dikim ew rojê were konserekê ez ji te re bêjim Cizîrê de mirov bikarê bêjê. Wele wele ez herim. Ez hêdîka dest pê dikim mamosta. Ez naxwazim ecele jî bikim. Em hewl bidin ku em te di Newroza Cizîra Botan de bibînin ne? İnşallah. Rast. Niha herî herî Newroza herî coş ew dere. Rast e. Pir stranbêj hevalê me stranbêj çûne mesela dibêjin Newroza Amedê çêdibe ya. Belkî mazlûm hûn jî li wir bûn ne? Çend sal berê. Ê digotin ji yê Amedê coştir derbas dibe Cizîra Botan. Erê. Yanî ji bo wî jî gerek tu hinekî dibêjin Almanî gîp gaz. Gîp gaz. Em ê wî gîp gaz çêkin xwe de heskê. İnşallah hêvîdar in Newroza pêşiya me tê li wir derkevî li bajarê xwe. Bajarê xwe rast e. Belê. Ê niha em kîjan stran dorê de ye? Em hêvî bêjin mamosta. Hêvî? Tamam ew ê kî ye? Gotin Ew mamosta Fahrettin Bozkurt. Ew ê ji min re Instagramê de nivîsîbû got helbesta me hene. Ekî kêfa te jir be ez dixwazim tu bixwînî. Min jî ji xwe re vekirî min diz kilama jê standin. Gelek baş e. Silav û rêzê xwe jê ji re dişînim. Wekî her timî. Niha jî strana Hêvî. Erê. Gelek spas, saet xweş. Ev stran jî gelek xweş bû. Te stranên gelek xweş hilbijartiye. Spas. Ev stran tên guhdarkirin. Ji ber wê jî serkeftinê tîne bi xwe re. Spas dikim. Binevşe niha me behsa ew kir, me behsa her tiştî kir, behsa stranan. Bele. Niha ez dixwazim vê tiştî ji te re bipirsim. Niha dema dibêjin Cizîra Botan, Cizîra Botan pir bi naverokekî wisa dewlemend hem ji aliyê muzîkê hem ji aliyê çand û hunera kurdî de. Yanî tesîrekî çawa li ser te hiştiye? Tu dixwazî li ser Cizîra Botan tiştê çi bêjî? Mamosta Cizîra Botan bi serê xwe akademî ye Kurdiwariyê de. Mîsalekê bidim te, hunermend mezin Mehmet Arîf Cîzravî û Hesen Cîzravî nava çîrokê me de ye û hunerê mezin e ji bo me jî. Û dixwazim di şaxê hunerê jî ji te re bêjim mamosta. Ya yekemîn hunera kurd pir kûr û fireh e. Rihê mazlûmtiye, ya êvîne, ya eşqa, ya sevda, berxwedan û mêrxezî ye. Şaxê diyamîn ya yekê ez ji te re bêjim e, huner dengê dilê îfade ye. Dilê me de pê huner ez jiyan nabînim. Wisa ye. Gelek baş e. Ya niha çand û hunera Cizîrê çawa ye muzîka Cizîrê? Di wir de min mêvanekî me yê din jî hebû di wir de jî got pir bi kêf in. Rast e. Ne? Erê. Cumbiş lê dixin, ah. keman lê dixin, stranê wan ez ne pir ew jiyan kirine. Mejiyê xwe jî dixwînin mamosta. Pir êş kişandiye Cizîra Botan. Ama dema te li muzîka wan dinêrî pir bi kêf e. Rast e. Dema cumbişê lê dixin, wisa ji xwe re êvarên şevbêrk çêdikin. Ne pir bi kêf in. Bi kêf û ji dil em bêjin. Tu qet çûyî tirba Memûzîn? Ez çûm mamosta. Çawa yanî wisa ez qet neçûme ez nizanim tim behs dikin. Dema tu diçî tirba Memûzîn dilê mirov te qîrik heye mamosta. Ne? Qîrik mezin heye. Tu miyê destê me rot bin. Tiştik xweş e divê tu carekî te bi vez û tu em herin. Hêvîdar in înşallah. Guhdarvanê me pir kes neçûne bawer dikim. Yani dema dibêjin ew navê wî çi bû ew ê di ortê de wan ji hev qetandiye Beko Beko Beko. Beko. Beko ewan. Ew jî di nav de ortê de ne. Rast e. Ê hêvîdar bin serê we de ya. Ha bin serê we de ya. Ha belê. Hêvîdar in rojekê em herin em van dera bibînin coşa Cizîra Botan jî em jiyan bikin. Rast e. Niha em stran kijan stranê ji bo guhdarvanê xwe bêjin? Wer te bibînim. Wer te bibînim. Okey. Ev gotin muzîk aydê kî ye? Mamosta Mudî Strançek. Ew jî Mudî Strançek. Min şeş stran jî jê standin. Erê. Ne? Hê min nexwendî hene. Em vî stranê diyarî kî bikin? Cizîra Botan. Ne, tabî. Ji bo gelê me yê Cizîra Botan. Rast e. Wer te bibînim. Wer te bibînim. Binefşe niha em hinekî derveyî muzîkê sohbet bikin. Belê. Tu derveyî muzîkê çi karî dikî? Tu li bajarê Gronawê Erê rast e ez bajarê Gronawê tê me. Endama Encumana Entegrasyonê ya Şaredariya bajarê Gronawê dikim. Gronau bajarekî wisa nêzîkî sînorê Hollanda ye. Rast e, rast e, Nordrhein-Westfalen. Karê te jî entegrasyon yanî entegre entegrasyon. Belê. Çi dikin li wir? Kesên ku nû îltîca kirine win alîkarî ji wan re dikin? Em toplantiyê çêdikine, carna er em cîvina dikin, em ser wa însana disekin yê tên toplantiyê em çêdikin ka ji we re çi lazim e, qaxatê wan in, ser we disekinin. Karê me ev e. Ê karên karên wan jî zêde ne bawer dikim ne? Gelek. Ji penaber penaber in ewqas rê hatine kar û barê we jî. Rast e. Tişta we kêm bin ji te re bêjim qoltix in tişt mişt in. Ji bo mala wan. Mala wa erê. Em diçin mala we jem vedikinê bi rast e û ne rast e. Durumê we çan e te dît almanî jî nizanin. Belê. Em jî ji dil em destekê didin wan. Gelek baş karekî pîroz e. Spas. Pir kes tên di vê demê de jî zêde. Niha mamoste demek welê çêbûye tên erê rast e lê dîsa em we rê dikin jî. Çawa rê dikin dişînin. Dişînin erê gelek red. Yani wina dewlet dewlet dişîne ne? Erê ji me re xeber tên mamosta ji me re xeber tên lîste tên demê wa tê hine ne qebûl nakirin. Bela sebeb hatine ne? Ti problemê wan tune li wir. Piranî ji ku tên? Gelek Sûrî tên. Kurd in an Ereb in? Ereb û Kurd in. Kurd jî hene, Ereb jî hene. Yani Kurda jî dişînin çawa? Erê. Gel hingê mehkeme çêdibe mamosta kelîme we ne yek e. Belê. Divê kelîme we yek bin kê mirov karê bêje erê rast e. Yani qexetê we kêm in. Belê. Ewa. Ê dema îfada xwe didin Îfade erê. tiştê car caran li hev nayên ne? Erê, erê. Îfade wan tiştê rast Rast e. dernakevin. Mhm. Ê belê qewet be ji te re ew çax. Spas dikim. Karekî pîroz e, karekî baş e lê zehmet e jî dema însan penabera dişîne welatê xwe dîsa ew hinekî zehmet e ne? Ji bo Rast te e. hinekî Erê zehmet ez gelek çêdibe. pê diqehirim. Xemgîn dibî. Hin hevalê me ji hemî çûn. Ne destê te Ne destê me de ye. Ji me re xeber tê. Lê ez karê min çi ye ez ê qexetê we bin. Telefonê bidin me ez diçim wê dê. Ji te re bêjim em we re sehbet dikin em diştexlin. Nexweşî hebit, qexet bin ji bo yê sosyal, ji bo yê zarok we em çi dikarin çêkin. Hin zarok jî hene gelek travma hene. Psîkolog terapî hebe em wê dê ji we re destek dixwazim. Cîranekî min heye wê rojê ji min re got em tim sohbet dikin dema em hevdin yanî xaltiyekî wisa bi emr e. Ya ji min re got wisa nasekî te doktor heye tune min jî got wele nasê min heye ez dikarim te bibim cem doktor. Nêzîkî 70 salî ye. Nêze min wê bir doktor di rê de ji min re got ez pir xemgîn bûm. Keçek xwe dema ji Tirkiyê derbasî Yunanîstan dibin fetisiye. Keça wê zarokek wî jî heye. Ya yanî însan rastî jî ewk dibe. Yanî işte şer encamên şer wisa ye. Travmake mezin a mamosta. Tabii travma çawa ye dibêje dibêje ez tim di rê de wisa di sê rojê carekê ez dikevim. Ya min jî got em ji doktor re bêjin çawa wê ewkê got Doktor jê re got yani ev travma gerek tê tedawî bibî ji aliyê psîkolojîk. Em were diçin jî em sabir dikin. Carna heft saetê me heşt saetê me were dibûrê. Rast e gerek wisa be gerek însan alîkarî bike li vir jî nizanim berê tiştekî wisa tune bû lê niha heye nizanim terapî dikin. Dikin mamosta dikin. Lê ez gelek jina re jî destek didim. Psikolojikê we drama ji mêrê xwe ve şîdet dîtin. Lê ez dixwazim bêjim wa bi vê deh zarokê te hebin tu gelek karê çita jî bikî. Tu dê jî bê tu ev dê jî bê tu ne mecbûrî tu malê bisekine. Xeyalê te hebe here. Amaca me ev e mamosta. Ez dixwazim bêjim wa jina ne illeh kurd alman jî bin evdî jî bin yek ketîn ez xurtî we ro dikim. Ev ji me em jin em gelek dikarin çira bikin. Rabin ser xwe yanî deh zarokê me jî hebe em dikarin em şêr in. Qederê qederê dinyayê jin diguherînin. Rast e mamosta ez bêjim wa em şêr in. Em dikarin. Aynen wisa ye. Saeta te xweş, saeta we xweş. Niha piştî vê sohbeta xweş em kijan stranê. Ji guhdarvanê xwe re pêşkêş bikin. Piştî vê ji talanê de ez herim dûr lê dikevê em dikarin bijin. Tam li gorî penaberan ne. Rast e. Erê. Ev gotin kî bû? Çi Mehmet Özçelik bû. Rast e. Gotin û muzîkê wî ye. Dîsa aranje hevalê me Mêrdînê çêkiribû ne? Mesut Yücel. Em dibêjin saeta Me duet bi mamosta Hemîd Karadeniz re me hevdu re çêkir. Belê. Silav û rêzê xwe ji jê re dişînim. Aynen. Lê niha îro tê bi xwe bixwînî tenê. Rast e. Em ji te tenê guhdar bikin. Erê. Saet xweş, saeta te xweş. Spas. Hestê vî stranê jî xweş e. Meqamê Kurdî. Rast e. Dibêjim meqam muayyer Kurdî hestê wan gelek gelek baş in. Hestê Mehmet Özçelik jî xweş. Silavên rêzê xwe jî jê dişînin. Aynen em silavên xwe jê re dişînin. Niha jî hevala binêş em çawa bikin? Hêdî hêdî em tên dawiya bernameyê xwe. Belê. Destpêkê de jî min ji te re gotibû wekî projeyên te, wekî tiştên ku tu bikî çi hene li pêşiya te? Te gotibû klîba strana ez ê çêkim. Rast e. Lê ewka min ew e pêşniyara min. Performansa te gelek baş e. Konsera çêke. Rastî jî. Ez hêvî dikim înşallah rojê were ez nave konserê de civîkê de hêvî me. Ya niha çunkî pir kêm stranbêjên jin hene. Rast e. Yanî berê pir bûn ê niha kêm bûne. Ê tu dikarî xwe ji bo van tişta hazir bikî wê baştir bibe. Konserên wisa ji bo gel guhdar bike, gel temaşe bike bi awayekî xweş, rêk û pêk. Ez ê hêvî dikim îşallah ew rojê were. Belê. Tamam. Em niha ew çax di stran li ser hev em çêkin. Tamam. Çawa bêjî strana dorê de kîjan e? Em ê kî şiwa bêjin mamosta? Ew ê. Yek dilê te de hebe em ê bêjin. Roj çi ava em bêjin? Roj çi ava em bêjin e. Tamam. Jixwe ew mabû ne di planê me de. Roj çi ava û dawiyê dawî de jî em çend stranên gelerî bi hev re bêjin û em xilas bikin. Belê, tamam. Ew çax em bernama xwe xilas bikin, du stran li pey hev em bibêjin ne? Bila. Erê. Em gelek spas dikin ji bo tevlîbûna te Ez spas bernama me. dikim. Ez gelek gelek memnûn bûm mamosta. Ez gelek keyfxweş bûm. Gelek Spas spas dikim. dikim tu bi enerjiya xwe yê pozîtîf Erê bi te enerjiyê anî te cem giha me. min. Gelek spas dikim me ji te enerjiyekî baş girt. Saeta te xweş. Spas. Rêya te vekirî be di hunerê de. Tu her Spas bijî her hebî. Spas dikim. Guhdarvanên hêja em hatin berna dawiya bernameyekî din ya aheng. Ez, Mazlûm û Murat em we silav dikin heta bernameyekî din bi xatirê we. şîrîn ji çavê min hûr hûr dibarî. خمي سوزان ومتركنيا نامي عزمانا شقة خداي خمي سوزان ومتركنيا تامي عزمانا شقة خداي قولي قازي قر من عالتمانيا أزدكم هرم يار مرعناي قولي قازي قر من عالتمانيا أزدكم هرم يار مرعناي. كان خلخول ارتقشيانا دنيا بوزينة وتحت شاهية كان خلخول ارتقشيانا دنيا بوزينة وتحت شاهية دكم كهرم تبعت سيريا أزكم هرم يا المرأناية دكم كهرم تبعت سيريا أزكم هرم يا المرأناية. Yaramın bedef molan bandulam Ki can rewştaye emr dünyayı Yaramın bedef molan bandulam Ki can rewştaye emr dünyayı Gul gelek henen çaber şadilla Ez dikim herim yar mira enayê. Gul gelek henen çaber şadilla.